Giştî ya hundir û derve ji bo tevahî qada navneteweyî di serî de ji qada Rojava, ji qada şoreşa jin, ji bo berxwedana Îmraliyê em rêz û silafên xwe dişiyênin, hezkirinên xwe, hêviyê xwe yê mezin ji bo Rêber Apo didin diyarkirin. Ji bo pêkanîna edalet, demokrasî, aştî û wekheviyê, Kongra Star tevlîbûna xwe ji bo kampanyaya ku ez dixwazim bi Rêber Apo re azad jiyan bikim, dixwazim Rêber Apo bibînim, tevlî bû. Ji bo tevlîbûna xwe ji bo vê kampanyayê rêza çalakî hatin lidarxistin li kantona Qamişlo. Piraniya wan di asta girseyî de hatin meşandin. Ji ber wefedariya bi banga aştî û avakirina civaka demokratîk re li kantona Qamişlo meş hatin lidarxistin di pêşengtiya Kongra Star û jinên herêmê de. Her wiha panelên li ser rola Rêber Apo di aştî û avakirina civaka demokratîk û çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn de hate lidarxistin. Her wiha manifestoya aştiyê hate xwendin û nerînên gel hatin lidarxistin. Herî dawî jî îro ji ber ku wefedariya me bi Rêber Apo re û pêkanîna banga aştî û avakirina civaka demokratîk nameyên girseyî ji jinan hatin girtin. Name ji tevahî jinên herêmê yên di nava xebatên sazî, komîte, kesên serbixwe, kesên rewşenbîr, nameyên ku bi hêviyekî mezin, bi dilekî germ ku bi fîzîkî bi Rêber Apo re hevdîtin bikin, diyalog bikin, ev name li ser vî esasî hatin meşandin û hatin nivîsandin. Hejmara wan jî zêdetir ji 1575 nameyan hate girtin ji jinan. Di nava van nameyan de hêviyên mezin ku di merheleya nû de ku rêyên demokrasiyê, rêyên qanûnî li ber Rêber Apo werin vekirin, ji ber ku Rêber Apo di çareserkirina pirsgirêkên Rojhilata Navîn de, di misogerkirina aştiyê de, ji xilaskirina ji krîzên ku îro em tê re derbas bibin rola xwe ya dîrokî carek din bi xurtî û bi çalak bilîzê. Li ser vî esasî bi navê Tevgera Jin, bi navê Kongra Star banga me ji ber her kesekî ku dilê wî ji bo azadiyê lê dide ku îro li ser piyan bê ji ber ku rêyên demokrasiyê, rêyên qanûnî li ber Rêber Apo vebin ku rêya xwe bibîne û karibe hîn bêhtir rola xwe di çareseriyê de bilîzê. Her wiha ev sekna me, ev daxuyaniya me li hemberî komploya navneteweyî ya ku li Rêber Apo hat meşandin, di şexsê Rêber Apo de ku di rêya vê komployê re xwestin di îradeya gelan, îradeya gelê Kurd bi taybet esîr bigirin. Li ser vê yekê em dibêjin komploya ku dikeve sala 27 de em şermezar dikin. Her wiha em dibêjin ku daxwazên me diyar in, heta dawiyê jî wê banga me azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bê, wê banga me şikandina tecrîdê bê, wê banga me şikandina qeydên ku di Îmraliyê de hene. Ji bo vê yekê em soz didin ku banga aştî û civaka demokratîk em wek jin berpirsyartiya me ye pêkanîna xeteyê wê yên pêkanînê. Her wiha daxwazên me ew in ku çalakiyên me ji bo azadiya fîzîkî ya Rêber Apo wê dewam bikin heta ku em misoger bikin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo. Li ser vê esasî carek din banga me ji bo hemû qada navneteweyî ye, ji bo dadgeha mafên mirova ye ku ji bo mafê hêviyê carek din lêveger çêbibe. Rêberê ku îro ji bo aştî, wekhevî û biratiya xwişk û gelan li ser piya ye ku bang dike ku em vê bangê esas bigirin. Cîhana me îro îhtiyacê wê bi banga Rêber Apo heye, îhtiyacê wê bi vekirina deriyên Îmralî heye ji bo ku em karibin ji van krîzan xilas bikin. Ji bo vê ne em carek din dibêjin em soza xwe ji Rêber Apo re nû dikin. Em wefedar in ku berpirsyartiyên dikevin ser milê me de ji bo banga aştî û civaka demokratîk em bigihînin serî. Li ser vî esasî em dibêjin azadiya fîzîkî ya Rêber Apo azadiya hemû jinan e, azadiya fîzîkî ya Rêber Apo azadiya gelan e, pêkanîna aşitiyê di vekirina deriyê Îmralî re derbas dibe. Ji bo vê em dibêjin bi felsefeya jin jiyan azadî em ê tekoşîna xwe dewam bikin heta ku em azadiya Rêber Apo ya fîzîkî bi dest bixin. Li ser vî esasî carek din em silavê xwe ji bo Îmralî dişiyênin û em dibêjin bê Rêber Apo jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe. Bê serok jiyan nabe.